Ewca yek ji wan qutabiyan yan ji kiçên Kurd ku li Fransayê ev belgefilme berhem aniye, şiveyekî rasta xwe dê digel min dabîtin li Fransayê. Zelal Akin ku xwendekara amadeyî ye, mêvana min e. Zelal xan êvar baş, tu çawa yî, tu baş î? Ez a baş im, tu çawa nî? Wey tu gelek xêr hatî. Tu her hebî. Tu destpêkê dikarî hindekî xwe bideye naskirin. Zelal xelka ku derê ye, temenê te çend e? Çawa tu çûyî Fransayê? Ez navê min Zelal Akin e. Ez li Rouenê li Fransa dijîm. Ez 16 salî me. Bavê min Kurd e. Ciyê min Macarî ye û ez li Fransa dijîm. Wey tu her hebî. Kurdiya te jî gelek paqij e, gelek xweşik e. Destê te xweş be. Zelal ev çawa bû we ev hizre kir ku belgefilmekê li ser jiyana Kurdan, gencên Kurd dirust bikin li Fransayê? Berê her tiştê dixwazim bêjim ku em bi Ines Turpin hevalê min ê Fransî çêkirin. Hem ji zaf dem xwe baş nas dikin. Em li li dibistanê bi hev re bûn û ew her tim ji me zaf got ku ew ji Kurdistan zaf hez kir, ku ew zaf hez kir ku ez Kurdî dipeyvim tevîyanê. Û ji bavê min re ji viyanê peyviyam û derfetek hebû. Em karibûn belgefîlmek çêbikin û em rojekî nû Baş e. Belgefilmê we çawa bû? Temaşevanan ew ê temaşeyê belgefilmê we kirî çi gote we? Destxweşî li we kir? Got we tiştekî baş kiriye, we karekî baş kiriye? Erê, na na zaf zaf kêfê me hat dema ku em venê çêkirin û eksperyansekî zaf zaf baş bû. Nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li Fransayê destxweşî li we kir mane, piştevaniya we kiriye. Temam, ev karê we yê êkê ye yan we karên din jî hebûyne beriya niha? Na venê yekemîn e. Yekemîn e. Tu car berê wisa tiştek çênekirin. Eh temam. Wê karê duyê sêyê jî wê bikin. Erê, normalî ku tev baş derbas be, em ê bikaribin yekekî duyemîn çêbikin. Wê bibin derhênerên baş, sînemakarên baş ên Kurd. Hê em hêj baş nizanin ji ber ku tenê hêşiyekek çêkirin. Erê erê hişta temenê te biçîk e. Tu berdewam be li ser van karên te yên bibûre yên ciwan. Di sibê rojê de wê bibî sînemakareka baş, derhênereka baş, wê di Fîstîvala Kanê de xelatê Kanê bibey. Hê ez baş dixwazim, ez ê ez ê bijar bînim. Hêj baş nizanim ez çi dixwazim çi bikim lê ez dikarim hêj bergefîlm çi bikim. Jan ez Baş e. nizanim. Meseca te, meseca te, peyama te çi ye ji bo gencan, keç û kurên Kurd li Fransayê, li diasporayê? Yanî tu dixwazî çi mesecekê bigihîne wan bi rêya van kurtefilîmane yan belgefîlman? Dema ku em vî belgefîlm çêkirin, em dîtin bi hevalê min Ines ku çar ku ciwanan ew ji çar peçeyê Kurdistanan difikirin. Ji bo we ji bo wan ne tenê Kurdistanê Îrakî heye ê Tirkî heye ew tev bi hev re difikirin û yanê ez dixwazim ji wan re bêjim ku hêj wisa çêbikin wisa difikirin. Fikiranêk ê wa zaf baş henin û em em dixwazin dengê wan pêş ve bidin. Her bijî destê te xweş bin. Erê Kurd hene, Herêma Kurdistanê heye, Kurdistana Rojava heye, Başûrê Kurdistanê heye, Bakurê Kurdistanê heye, Kurdê me li diasporayê hene, Kurdên weke te hene ku Kurd şanaziyê pê dikin. Îro li Fransayê, li Emrîkayê, li Elmanyayê ev cihê şanaziyê ne. Temam babê te çi kar diketin? Piştevana te diketin diya te babê te ji bo karê belgefîlman. Çi kar dike babê te? Bavê min mamoste ye li unîversîtê. Ew lingîstîk zimanaz ew di Temam. Û erê bavê min û diyê min jî zaf alîkariyê me kirin. Temam destê. Em rastî tenê tiştek çê em ne tiştek bi tenê çê nekirin. Be em tev bi hev re tiştek be vî belgefîlm tiştek em tev bi hev re çêkirin. Temam destê te xweş bin û destê babê te û diya te jî xweş bin ku piştevanên te bûyne ji bo ku karên baş bikin ji bo Kurdan. Kengî wê werî Kurdistanî? Vêre li Herêma Kurdistanê. Tu zanî vê derê jî festîval hene ha. Festîvala fîlman heye li Duhokê beşdariyê bike. Ê pir baş e. Ez bi rastî zaf nizanibûm ez ê ez ê nêrim lê normalî ku tev baş derbas dibe em ê bikabin werin payîzê. Temam. Destê te xweş bin. Tu her dema tê deriyê Kurdistanê vekiriye ji bo hemî Kurdan, hemî Kurdistaniyan. Her dema tu bê se serê me bê gele gelekê bi xêratî. Em şanaziyê kesên weke hîngo dikin, mînaka weke hîngo dikin ku kar dikin ji bo vê çendê li Ewropayê, li diyasporayê şiyan û hêza Kurdan pêşanî gelan didin, pêşanî welatan didin. Her bijî Zelal Xan. Destê te xweş bin. Zor spas. Wey her sax bî. Serçavan.